Bînerên hêja dixwazim niha pênaseya şehîd ji we re bêjim. Şehîd kesek e ku ji welatê xwe hez dike, ji axa xwe hez dike, ji zimanê xwe hez dike, ji dê û bavê xwe hez dike, ji zarokên xwe hez dike. Şehîd kesekî bi rûmet e ku bindestî û zincîrê qeydê bi tu awayî qebûl nake. Ji bo van jî tişta herî bi nirx û giran li cem xwe dide. Canê xwe dide û feda dike. Dibêje ez ji bo we hemûyan. Ji vê pîroztir di dinyayê de, di dîrokê de, di şaristaniyê tu welatan de tune ye. Gelê Kurd jî bi hezaran ji kezebên xwe yên bi vî awayî dane û pê serbilind in. Li bajarên Rojavayî Kurdistanê her roj merasîmên oxirkirina pakrewanan hene. Şervan û lehengên welat di oxirkirina parastina ax û gelê xwe de canê xwe feda kirine. Îro li Qamişlo merasîma 21 yan jî 23 şehîdan hat lidarxistin. Him hatin oxirkirin him jî hatin bibîranîn şehîdên berxwedana rûmetê a Şêx Meqsûd û Eşrefiyê. Li Dêrikê jî fermandarê Tolê Şehîd Gênco Gundik û yê şervanê Qesedê Serbest Girê Spî bi girseyî hatin oxirkirin. Li wan merasîman ewî gelî ku bi sedan û bi hezaran beşdar bûbûn dîsa soz dan ku dê xwîna van şehîdan li erdê nemîne. Son dixwin xwîna we hey şehîdê vê derê. Son dixwin xwîna we hey şehîdê vê derê. Ev pekrewangeha Şehîd Delîl Saroxan a li bajarê Qamişloyê ye. Bi hezaran xelkê bajêr li goristanê kom bûn û merasîmekî mezin ji bo bîranîn û oxirkirina 23 şehîdan pêk anîn. Şehîd namirin. Son dixwin xwîna we hey şehîdê bêmirê. Cenazeyê şervanên Qesedê Agirê Efrîn û endamê Asayîşê Mesûd Umer ku hejdehê çileya îsal li ser ya Abyadê şehîd bûne hatin oxirkirin. Her wekî ji bo 21 endamên Asayîşê yên çileya îsal ku di berxwedana taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de şehîd bûne jî merasîma xiyabî hat lidarxistin. Li merasîmê soza bi şehîdan re hat nûkirin. Fermandarê Hêzên Ewlekariya Hundirîn Asayîşê di şexsê Şehîd Ziyad de tevayî hevalê wî bi bîr tînin. Li Rojavayê Kurdistanê qelen daye qelen. Me li Rojavayê Kurdistanê xwîn daye xwîn, me li vir soz daye ku di axa xwe de hetanî nefesa dawî ku em biqasî hêsirê dayika bin. Bi 23 şehîdan, şehîdê Helebê, Fermandar Ziyad û hemî hevalên me fermandar in, komîtan in, milîtan in, lê wek dê û bavê şehîda. Soza xwe her şehîdikî dema em destpêrin axê em soza xwe vê re nû dikin. Îro roj li beramberî şehîdan incex karin rexnedayînê bidin û em bêjin em di nav kêmaniyê de ne, di nav qusûrê de ne, lê bi soza şehîdan em ê van kêmaniyan derbas bikin, şaştiyên ku hene jî em ê rast bikin, lê destkeftiyên ku çêbûne jî ne hindik in. Ji miletekî ji tunekirinê û êrîşên bi armanca ku nasnamayê winda bike, di bin van êrîşan de îro roj tekoşîna xwe, hebûna xwe, nasnameya xwe bi her kesî dide nasîn, ev serkeftinek e. Dawiyê piştî xwendina nasnameyên şehîdan cenazeyê Şehîd Agirî û Mesûd hatin oxirkirin. Bûnê Efrîn 2007, dîroka tevlîbûnê Heleb 2025. Dêrik, Girkê Legê û Çilaxe jî xwedî li şehîdên xwe derketin û bi girseyî beşdarî merasîma oxirkirina fermandarê tîmên operasyona leşkerî Tol Şehîd Gênco Gundik û Serbest Girê Spî bûn. Bûna me, berdewamiya me, xelasiya me va tekoşera, va qehremana diyar kir. Ger îro em li ser lingan in, ger hesabê her kesî vala hatibe derxistin, bi bedelên pir giran. Di dîroka mirovahiyê de her tim ku dijminîgê me ketiye di tengahiyê de destê xwe avêtiye gelê Kurd di dawiyê de piştî ku gihaye hedef û armancê xwe lê qulibê û îxanet li vî gelî kiriye. Avakirina welata Qurbaniyê pîroz dixwaze. Qurbaniyê me jî qurbanîn em pê serfiraz in.